وەکە بەشێک ji planên şaredariya gel a bajarê Qamişlo ya ji bo çareserkirina pirsgirêka avê û dabînkirina pêdiviyên welatiyan bi awayekî domdar, Ofîsa Teknîkî ya Şaredariyê bi hevkariya Komîteya Çavdêriya Pispor dest bi projeya kolandina bîstbîrên avê di taxa Hilêliyê kir. Heta niha du bir ji aliyê tîmên kolandinê ve hatine temamkirin û bi awayekî rojane li ser temamkirina kolandina bîrên din karwer dewam dike. Endamên nivîzgeha Lêkolînan a gerînendeya avê Abdülkerîm Mihemed ji Rojava TV re behsa girîngiya projeyê kir. الآبار عددها 20 بئر، إنتاجية متوقعة لكل بئر هو هجمارا بيران بیست بیرن و وەکەتێ تەخمینکردن هەر بیرێک ji van بیران dikare 75 metrekab di saetê de hilbirîne. An got hilbirîna giştî de dêl gel me 1500 metrekab ji avê di saetê de çê dibe. Ev bîr dê rêjeya avê di stasyonê de zêde bikin û pêwistiya gel ji avê nemaze di meha havînî de peyde bike. Hemî ava ku ji van bîran derkeve dê ber stasyonê ve were şandin, da ku hûr kom bibe. Pişt re li ser taxan were belavkirin. سيتم تجميعها وتعقيمها وثم ضخها باتجاه أحياء المدينة. Ji aliyê xwe ve xwediyê hefaraya avê Macid ku bavê siwar tên haskirin, diyar kir ku rêjeya korbûna çavkaniyên avê di hundir erdê de baş e û zû tê dîtin. ji bo bajarê Qamişlî yanî bajar bi heceta avê ye bîrê me kwîrin 400 metroya mêv korin 425 in av maşallah pir gelkî baş e. Yani ev bîrana wê fêdak pir mezin li millet bike. Avê gelkî baş e karê me pir xweş e. Yani em kêfxweş in em van bîra dikolin û em mebsût in. Li gorî şaredariya gel a bajarê Qamişlo lêçûna projeya kolandina bîrên avê 2 milyon û 889 hezar dolar e û dê ev proje di heyama neh mehan de were bidawî kirin.